Xeyrî Bozanî berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Revandiyên Êzidiyan ji aliyê DAIŞ'ê ve, ew ofîs ser bi Seroketiya Herêma Kurdistanê ve ye, ji Rûdawê re got, Wan xortekî Kurdê Êzidî dîtine, 17 salî ye, xelkê Şengalê ye, navê wî Rojîn Hedîs Talal e, di sala 2014 de ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû revandin, ew li Sûrî hate dîtin. Xeyrî Bozanî dibêje, wî ciwanî li Idlibê kar dikir û bi riya platformên civakî apekî xwe dîtiye. Ji bo vegerandina wî ciwanî wan dest bi rêkaran kirine, destpêkê wan ew birine Minbicê, piştre radestî mala Êzidiyan kirine li Hesekê. Ew ciwan berî mehekê hatiye dîtin û biryar e di van rojan de vegere Şengalê mala xwe. Ev kura navê wî Rojîn e. Rojîn Hedîf Telal xelkê Herdan e li devera Şingalê li sala 2004 de hatibû girtin. Wextê hatiye girtin bêguman yanî emrê wî biçûk bû. Bi xwe ji dayikbûna wî 2006 e. Ev berî nêzîkî 17 roja me li Idlibê hate dîtin. Idliba bajarekî Sûrî ye. Li wê derê me hevalê xwe şandinê û heta îne ji wê derê îne Minbicê û paşê ji Minbicê jî bi guman yanî lazim e bikefte destê yê Qesedê. Li wê derê ewan piştî hingî îne Hesekê û radestî mala Êzidiya kin wê derê. Baş e, wê kengî were vegerandin? Bawer dikim sibe dê gehte Şingalê. Belê. Baş e. Kak Xeyrî, heta niha guman heye ku gelek Êzîdiyên bêjin li Rojavayê Kurdistanê hebin. Wîn texmîn dikin li kîjan deverên Rojavayê Kurdistanê an Sûriyê ne? Li bi şêweyekî giştî Rojavayê Kurdistanê ne û li bi şêweyekî taybet li deverê dî jî yê heyn yanî li ewan deverê ku hêzêt cuda cuda hukmî li wan devera dikin yê lê heyn. Bêguman jimara ya here bitir yê li Kampa Holê. Kampa Holê êkcar xelkekî zor yê lê hey. Lê bel deverê dî jî yê heyn û berbelav in li hemû ciyan. Baş e. Kak Xeyrî, heta niha we çend vegerandine? Heta niha 3570 kes hatine vegerandine lê 2600 kes zêdetir ji mayne. Hişta winda ne. Heta niha jî winda ne. Ît winda ne yanî nehatîne nav kes û karê xwe lê windabûna wan ya temametî nîne çunkî em zanîn li Kampa Holê heyne em zanîn li bajarê cuda cuda ê Sûriya hene em zanîn belkî li hindek welatê dî jî hebin lê heta niha destê me negihiştiye wan 2600 kes.